B. Ji aliyê rêbazê ve nêzîkbûna şaristaniya demokratîk. Rêbaza bi awayekî gerdûnparêz li ser xeteke rast pêşketinê qebûl dike, di zanistên civakî de herî kêm bi qasî dogmatîzma dînî rê li pirsgirêkên fêmkirinê yên rastiyê vedike. Di hukmên xwe de weke yên dînî vebiriye, gerdûn bêserûbinî pêş de diçe, di lewhî mehfûzê de çi hatibe nivîsandin ew bi cih tê. Bi gotineke din, ya pêk tê ew tişt e ku divê pêk bê. Her tişt çawa hatibe xwestin bi wî rengî pêk tê. Çawa ku tê zanîn pozîtîvîzm antîmetafizîk û antîdînî nîne, bereva jî dînekî çor ê materyalîst e, bi tenê bi awayekî şayik bi cîleya zanistî ser şapinêz kiriye. Ya rastî pûtperestiya modernîteyê ye. Di navbera her du rêbazên dogmatîk de wekheviya bingehîn ew e ji hebûna hêzekê bawer dikin ku qanûnên wê li xwezayê hukm dikin. Li şûna qanûnên Xwedê bi tenê gotina qanûnên zanistî hatiye danîn. Jê pê ve vegotin heman tişt in. Aliyê herî xeternak ê fikra pozîtîvîst di hukmên wê de nêzîkbûna wê ya di hêza qanûnê de ye. Şîrove tune ye, 100% e, objektîf e, ev nêrtina hukmê wê ji bo her kesî wek hev tê bi xwe tersê zanistê ye. Ji ber ku bi xetên tûj ên obje-subje ji hev tên qetandin di encamê de cih ji para şaşbûn û bi tiştekî xapîne re jî nahêle. Çîna burjwayê hewl dide teolojiya serdema navîn weke felsefeyeke zanistî û sekuler bi cîleya pozîtîvîzmê boyaxkirî pêşkêş bike, mirov dikare vê fêm bike. Hemin wê li ser wê şopên rastiya civakî ya malzoroka jê çêbûyî hebin. Ji serdema navîn heta tevahiya dîroka şaristaniyê ji nêzîkatiyên formên li zêhnên me hatine barkirin em xwe rizgar nekin, bivê nevê mîna ku êsîr bigire pêla pozîtîvîzmê wê hukm li zêhnan bike. Vê rewşê kir ku mirov retorîkeke hişk, pûç, zêde tê dubarekirin weke rastiyê bibîne û ji vê jî wêdetir firsend neda ti pêşketinê. Li şûna helwesta îmam çi bibêje ew rast e, vê carê jî mamoste û fîlozof çi bibêje ew rast e cih digire. Di bingehê bêkêrî û bêberiya zihnê me de ev rastî heye. Ji lewra em ji wî mafî mehrûm kirin ku em şîroveyeke bi tenê derbarê xwezaya xwe ya civakî de bikin. Ev rewşeke gelekî xeternak e. Xwe bi xwe mejiyê xwe serkorî û êsîr dike. Dogmatîzma dînî qet nebe bi awayekî mîna hêza barhilgir a rêûresmê hinek rastiyên dîrokî bi bîra mirov dixîne. Di pozîtîvîzmê de ev jî nîne. Di navbera me û rastiyên me de bendeke mezin a xerîbbûnê datîne dideribîne. Weke hêza hegemon a îdeolojiya rojava bi awayekî mîna hîç sîlehê bernede teslîm digire. Eşkere ye ku ji ber ku dogmatîzm nehatiye şikandin, bi giştî şaristaniya fermî bi taybetî jî paradîgmaya modernîteya kapîtalîst şikandina wan mumkun nebû. Ji lewra nikarîbûn bigihîjin hêza şîroveya azad. Ez di vê fikra xwe de îqna bûme, ew jî ev e, sîlehên îdeolojîk ji sîlehên eskerî zêdetir bi rola qedexeker radibin. Wexta min pirsa gelo mirov dikare şaristaniya demokratîk sîstematîze bike pirsî, ez hindikî neketim qirika van zincîrê rêbazan. Ya hê zehmettir jî derbarê şikestina dogmayên sosyalîzma zanistî de bû. Ji ber ku min ji wan gelekî bawer kiribû. Mîna tu bi xwe re şerekî bike tu ji esareta dogmatîzmê rizgar dibe. Ji xwe beşekî mezin ê jiyana min bi vî awayî derbas bû. Nakokiyeke min a bi vî rengî jî hebû. Ji aliyekî ve ez li welatê esas ê şoreşa cotkariyê di bin bandora çandekê de bûm ku ji hezarê salan ve heta îro dihat, ji deh hezarî berî zayînê heta roja me ya îro, li aliyê din jî min xwe li têkoşîna avakirina civaka piştî kapîtalîzmê rakişandibû. Di navbera her duyan de herî kêm bi qasî 12,000 salan valatiyeke demê hebû. Ma min heta ev dema navberê ji hev dernexista, me yê çawa civaka nû ava bikirana? Sîstema fikra me bi awayekî veguherîbû zanista axiretê ango eskotolojiyê. Eşkere ye ku di fikra min de rêbazeke berdar bi cih nebûbû. Ji yên hatibûn nivîsîn santîmekê wêdetir jî min nikarîbû pêşiya xwe bifikirim bibînim mirov vê rewşê jî bi tenê dikare bi dogmatîzmê rave bike. Em hê ji qalibên tewş ên dînî rizgar nebûn, em li bombebarana pozîtîvîzma fermî ya bi slogana gotin gotina min e radibû qelibîn. Min fêm kir ku hêza bingehîn a sîstema diparêze çavkaniya xwe hegemonya îdeolojîk e. Ji ber vê ez pevçûna Nietzsche bi hêza îdeolojîk a Almana fermî re heta dîn bibe meşan baştir fêm dikim. Eger em derbarê Rojava de çend heqîqetên sade dizanin, bi her halî em deyndarê vê pevçûnê ne ku bi dînîtî hat kirin. Dogmaya yekemîn a ez baş ji bin bandora wê derketim ev e. Teza sosyalîzma zanistî ya dibêje piştî civaka komin a paşvemayî hatina koledarî û sîstemên din ên civakên çînî li pey hev mecbûr ye. Min ev dogma demeke dirêj weke qanûnekê qebûl kiribû. Di zik vê dogmayê de dogmaya duyemîn ji aliyê çînî ve binavkirina van civakan bû. Ez dereng nemam min ev dogma jî şikand. Tarîfên civakê weke koledar û feodal rastî ji aliyekî gelekî nazik ve dinixuman civak û efendiyên wê weke hev nîşan dan. Eşkere bû ku ev bermahiyên gotinên serdestan bûn. Dîsa di zik hev de dor hatibû dogmaya sêyemîn û êdî serî kete wan û ji hev de diketin. Jê pê ve çareserkirina dogmeyan ji min re ne zehmet bû. Dogmeya ku qonaxên civakên çînî mecbûrî û pêşvebir qebûl dike ez behsa wê dikim. Min fêm kir ku qonaxên civaka çînî hîç mecbûrî û pêşvebir nînin, berevacî min bi cesaret ew weke herî paşverû û pêşketineke zîncîrkirî nirxand. Encam, vegotinên dîrokê nêzî rastiyê bikin mimkun bûn. Bêyî ku mirov ji pirşîroveyan fikaran bike, berevacî divê mirov wan weke hewldanên dewlemendkirina maneyê binirxîne û ev rêbazeke di cih de bû. Wexta ku min di gelek qadan de dogmatîzm şikand, hemin hêza min a şîroveyê û dewlemendiya maneyê wê bi pêş biketa. Ez vê xisûsê pir zelal dikarim diyar bikim, mirov li ku dibin bila bibin, di kîjan rewşê de dibin bila bibin, eger pirsgirêkên li pêşiya xwe nikaribin çareser bikin, hêmana bingehîn a di vê yekê de ew e, asta fikra wan a paşamayî ye ku nikare dogmayên hezarsalan xira bike û newêre xwe ji xerîzeyên xwe rizgar bike. Tirsa di fikrê de di bingehê hemû tirsan de heye. Dema ku min şaristaniya demokratîk dikir fikir duyemîn xisûsa girîng a bala min kişand malzemeyê gelekî zêde yê ampirîk bû. Çavdêriyên min ên dîrokî jî bi qasî vî malzemeyî şahidî li vê zêdebûnê dikirin. Çima xanedanî, talana nirxê zêde, nêregên desthilatdariyê dibin sîstem? Çima şaneyên kok ên civakê, malbat, qebîle, eşîr, gund û çînên bajêr ên li derveyî desthilatdariyê, gel û neteweyê nebûne dewlet, em nikaribin weke sîstematîkekê binirxînin? Ev bi xwe çima nikaribin sîstemekê pêk bînin, weke avahî û îdeolojîk maneyek xwe çênebin? Eger ên me hêvî ji wan kirî bersivên têrtijî nedabin van pirsan, bi her halî sedemên xwe hene. Naxwe ev pirs ji heqîqetê mehrûm nînin. Ji xwe sîstematîk nebe jî parçe parçe bersivên hatine dayîn hindik nînin. Bi tenê em zanibin lê bigerin. Dema ku em li şaristanî û modernîteya cuda digerin, hêmana siyemîn di derbarê xwezaya civakî de potansiyela avakirina azad e. Eger li naverasê pirsgirêkên mîna gidîş û lodan hebin, mirov ji bêkarî û birçîbûnê bêtaqet ketibin, avakirina sîsteman hem mimkun e hem jî mecbûriyeteke girîng e, wecîbeyeke exlaqî ye. Jixwe asta pirsgirêkan pêdiviya bi şoreşê, şoreş jî avahiyên bibin bersiv wê bixe rojevê. Hêmana çaremîn a lêgerîna min ev e. Eger sîstema serdest ti hêviyê nade te, te naxe şûna mirovan û eleqeyê nîşanî pirsgirêka te ya herî besît a nasnameyê nade, çareseriyê nabîne, weke erkeke însanî ya bi tenê tu bikî ew e, divê tu rêz û hêviya xwe zanibî bi hêza avakirina sîstema xwe ve girê bide. Naxwe li ser sofreya guran a li benda te ne histiyên bermahî bin, dibe ku yê bê xwarin tu bi xwe bî. Hêmaneke dawî belkî jî ev xweserî min e lê ez bawer dikim ku bi giştî heye. Ew jî ev e. Eger a tu hêviyê jê dikî diya te be jî tiştekî pêşkêşî te bike tune be, divê tu hîç fikaran nekî û xwe bispêrî hêza xwe. Tu yê xwe radestî çep û rastê xerîzeyan nebî. Eger li naverasê rewşeke mirov tê de karibe bijî tune be, divê tu zanibî tu wekî mirov xwediyê wê hêzê yî, dikarî aqil û îradeyê ji bo avakirina ya herî delal, rast û qenc nîşan bidî. Li gorî şîrovekirina dîrokê ya li ser xeteke rast, piştî civaka gund û cotkariyê civaka bajêr a mezin û bilind bû di hukmê gotina dawî de ye. Çîrokçêkirinên şaristaniyê li dora bajêr rastî bi xwe ne. Hêza li bajêr rêveberî xistiye destê xwe û xwe weke dewleta dînî bi rêxistin kiriye, wekî çîna serwer hêza motora dîrokê ye. Çi kiribe rast û pîroz e, pêkhatina çarenûsa muqeder e. Ji bo vê jî hegemonyayên îdeolojîk ên xwedayî têne hildan. Her dengê dijber an jî ne li gorî wan, weke xiyaneta bi gotina ezelî û ebedî re ango bi îfadeya wî ya jiyanê re tê hesibandin û xezeba Xwedê bi seran de radikin. Bi tevahî karûbarên bêrûmet ên despot weke Xwedê yan jî gotinên wan ên pîroz ji devê rehiban têne xwarê. Êdî li hemberî qanûnên Xwedê stûyê evdan ji mû ziravtir e, ango ev dibêjin ev stûyê min e û ev jî kêra we ye, stû were jêkirin jî nayêşe. Şaristanî serdema bajêr weke rêxistiniya sermaye û zorê bi rewşeke orjîn a mîtolojiyê yan jî bi vegotineke sereser ya dîn bi gelek awayan veguheriye û heta roja me ya îro hatiye. Tevî ku cewherê weke xwe maye, retorîk û formê wê her hatiye guhertin û bi her pêşkêşkirinê cîlayê wê hemû jê hatine xwarê û hîç paxaf nake ku bi awayekî hişkî çor weke faşîzma dewleta netewe xwe pêşkêş bike. Rêxistiniya zor û sermayê ya bajêr weke qefesa hesinî burokrasî tevî yên di hundirê wê de kansêrbûna wan a biyolojîk û AIDSê her diçin zêde dibin, rewşeke ji vê jî bi tehlûketir xwezaya civakê bi hemû avayiyên xwe yên hundir û bi hawîrdora xwe ya xwezayî ketiye qonaxa kansêrbûnê. Ji bo were fêmkirin ku ev vegotina me bi xetên stûr anî ziman, zêde vegotineke nepixandî nîne, mirov bi tenê li şer û mitîngeriyên 400 salên dawî yên sîstema dinyayê, rewşa şer a li tevahiya civakê belav bûye û rewşa rojane ya felaketa hawîrdorê binere têrê dike. Dema ku em li tevahiya şêweyên hegemonya îdeolojîk ên lîberal û zêdetir jî li qadên fermî dinêrin, wisa nuqte li dawiya dîrokê hatiye danîn. Bi gotineke din di asta herî jor a serdema global de sîstema kapîtalîst rewşa gotina dawî ya ebedî îfade dike. Ev qalkirin nû nîne, em dizanin di her serdema girîng a sermaye û zordestiyê de îlanên bi vî awayî yên ebediyetê têne kirin. Ha ji xwe heqîqeta zanistên şaristaniya 5000 salî bi hezar kirasan pêçayî û kirine rêbaz ev e. Ango rêbaz bûye heqîqet, heqîqet jî bûye rêbaz. Wexta ku bi pistepistî be jî di ber guhên mirovan re bê avêtin ku dikare hebûna dinya, zanist û rêbazê din mimkun be, tevî gotinên cehennemî ji rêderketî û kafirî her şêweyê terorê yên sînornenas dikevin dewrê. Şêweyê serjêkirinê yê herî sivik û besît e. Li çarmîxê xistin, di nava agir de şewitandin, bi dar vekirin, heta bimre kelekvanî, îşkence, heta bimre xebitandin, di zindanan de rizîn, pîrek kirin, şêweyên bê sînor ê mitingehkirinê, asîmîlasyon û her wekî din. Şaristaniya navendî ya 5000 salî ku hewl dide civaka gund û cotkariyê hilweşîne, bi awayekî mîna heyfa xwe jê hilîne tevdigere. Em dibînin di salên du hezarî de dixwaze vê civakê bi tevayî têk bibe û şopên wê yên dawiyê jî bi temamî ji holê rake. Têkbirin û hilweşandina hawîrdorê ya rastî şêweyê herî dawî yê tolhildana ji civaka gund û cotkariyê ye. Gelekî seyr û balkêş e, li şûna xwezaya civakî ya hatiye bêdengkirin, xwezaya yekemîn bi felaketên cûr bi cûr ên rê li wan vekiriye bersivê di van hilweşandin û têkbirinan. Carna mirovatî dikare be xwezaya herî bêzar û ziman. Rast e, ev cihê xemê ye, lê kî dikare rastbûna wê înkar bike? Di paradîgmaya dîrokê de guhertina herî bingehîn ew e, eger civaka gund cotkariyê 10,000 sal berî zayînê heta roja me ya îro nebûya, yekdestsariya sermaye û desthilatdariyê ya bingehê xwe bajêr jî bi pêş nediket. Di vê noqteyê de mirov dikare guhertina herî bingehîn a rêbazê bike. Rosa Luxemburgê bi şêweyekî gelekî serreserre wisa terîf kiribû. Civaka ne kapîtalîst e nebe, yekdestsariya daneheva sermaye û kapîtalîzmê nabe. Mirov vê tarîfê ji bo tevahiya şêweyên sermayeyê û dîrokê bike, wê bibe şêwazekî rasttir ê vegotinê. Ji ber ku ev di tevahiya civaka dîrokî de ji hevderxistin û analîzkirina sermayeyê îfade dike. Modela civaka xwerû kapîtalîst a Karl Marx şaşiya wî ya herî bingehîn e. Ji ber ku civakeke bi vî rengî ne pratîkî ne jî weke teorîk mimkûn e. Piştrastkirina vê gelekî hêsan e. Mînak em bibêjin di civakekê de bi tenê kapîtalîst û karker hene. Ji ber ku li gorî civaka xwerû kapîtalîst divê ev wilo be. Em ferz bikin ku li fabrîka sermayeyê bi giştî yekeya 100 malî tê hilberandin. Yekeya 25 malî di berdêla heqdestên wan de dibe ya karkeran. Bila yekeya 25an jî ji bikaranîna çîna sermayedar re bimîne. Baş e yekeya 50 malê mayî wê çi bibe? Yê mayî yan wê birize yan jî belaş were belavkirin. Li gorî modela civaka xwerû kapîtalîst bi awayekî din mimkun nîne. Rosa wexta ji vê noqteyê dest pê dike û dibêje eger yekeya 50 malî bi armanca karê ji civaka nekapîtalîst re were firotin wê pêkhatina sîstemê mimkun be li keviyên rastiye diçe û tê. Rastiya civakî hê berfirehtir e. Her wiha divê mirov baş zanibe û ji bîr neke ku berdêla kar û daneheva sermayê ya xwe dispêre wê mayeya civakî ye ku nehatiye dayîn. Civaka nekapîtalîst kîjan civak e? Di serî de civaka dîrokî ya gund cotkariyê ye, civaka jinê ya girtine malê ye, beşê karker û zenatkar ên kedkar û xizan ên bajêr in. Dema ku rastî wele bê danîn, îmkan û derfet çêdibin. Ji bo mirov karibe şaristaniya 5000 salî û dema wê ya herî sîstematîk 400 salên dawî yên sîstema dinya kapîtalîst analîz bike. Di tevahiya dîrokê hemûyî de sermaye û desthilatdariya xwe weke şebekeyê bi rêxistin kirin ti carî 100% dehê şêniyên giştî derbas nekiriye. Ji lewra gewdê giştî yê xwezaya civakî her tim di ser 90% re ye. Hingê ji aliyê rêbazê ve em bipirsin. Gelo mirov 10% bike dîrok, bike sîstem û bike objeyê bingehîn ê fikrê ji aliyê zanistî ve rêyeke rast e, yan mirov 90% bike dîrok, bike sîstem, bike objeya bingehîna fikrê rêbazeke rast a zanistiye. Rastiya bingehîn a divê mirov li bersiva wê bigere ev e. Mirov dikarin bibêjin ji ber ku piraniya fikir, zanist û rêbazê di bin yekdestdariya 10% de ye bi awayekî din mumkun nabe. Lê ev yekdestdarî li gorî tehlîla dawî ma li ser desteserkirin û vedizîna mayaya civakî pêk nehatiye. Gelo ji ber ku koma herî birêxistinkirî û îdeolojîk e xwedî îmtiyazbûna wê mafdar e. 1% be jî zoreke baş hatiye birêxistinkirin dikare hukm li milyonan bike, dikare milyonan rêve jî bibe. Dikare gotinên xwe jî weke rêbaz û zanista herî bingehîn ferz bike. Ma ev rastî dikare bê maneya heqîqetê. Kî çendeke zordar û yekdestdarî weke heqîqet îlan dike. Yên wan wisa îlan dikin weke mîtolojî, dîn, felsefe, zanist û hunerê pêşkêş dikin, girêdana wan bi desthilatdariya şebekeya sermaye û zordaran ve gelo dikare heqîqeta civakî biguherîne. Gelekî eşkere ye ku divê mirov pirsgirêkê bi vî rengî deyne holê. Ti hegemonya îdeolojîk, zanistî, dînî, felsefî û hunerî hêza xwe ji bo guhertina vê heqîqetê têrê nake, divê têrê neke. Dema ku em ji aliyê avahiyê ve li ber rohiniya vê rêbaza sereke li civaka dîrokî bikolin û bixwazin bi şêweyên fikrê yên cûr be cûr bigihînin îfadeyekê, şaxên heqîqetê wê zêdetir diyar û manedar bin. Mirov dikare şaristaniya demokratîk bigihîne sîstematîkeke gelekî pêşketî bi vegotina wê ya civaka dîrokî ya du alî hebe. Hewce dike û mumkun e ku xwezaya civakî di nava yekparetî û dîrokîtiyeke berfireh de sîstematîze were kirin. Divê ev analîza sîstematîk di bingehê paradîgmatîkê şoreşa zanistî û zanista civakî de were bicihkirin. Nêzîkatiyeke bi vî rengî ji bo pirsgirêka rêbazê di wê qabîliyetê de ye ku xwezaya civakî bi tevahî dewlemendiya dîrokî û di nava yekparetiyê de wê bêtir pêşkêş bike. Çawa pêşî mirov awirekî didiyê tê dîtin. A. Civaka bê sermaye û desthilatdarî mumkun e, lê sermaye û desthilatdarî bê civak mumkun nînin. Ekonomiya bê sermaye mumkun e, lê sermaye bê ekonomî mumkun nîne. C. Civaka bê dewlet mumkun e, lê dewleta bê civak mumkun nîne. D. Civaka bê kapîtalîst, bê feodal, bê efendî mumkun e, lê kapîtalîst, feodal û efendiyê bê civak mumkun nînin. E. Civaka bê çîn mumkun e, lê çîna bê civak mumkun nîne. F. Gund û cotkariya bê bajar mumkun e, lê bajarê bê gund û cotkarî mumkun nîne. G. Civaka bê hiqûq mumkun e, lê civaka bê exlaq mumkun nîne. H. Mirov dikare mîna kesê bi xwe li daholê dide û bi xwe govendê digre civakê bixe rewşeke bê polîtîka û bê exlaq. Lê wê demê jî civak ji aliyê Leviathanê nû ve tê parçekirin û daqurtandin ku ew kêliya mirina mirov û civakê bi vî awayî dibe ya temaşayê. Ev kêlî, kêliya pêkhatina qirkirinê ye. Ev kêlî, kêliya mirina mirov e ku Michel Foucault îlan kiriye. Ev kêlî, ew kêlî ye ku Friedrich Nietzsche ew weke kêliya civak û mirov tê de hatiye xesandin, tê de kirine bejinbihust û bicirkî, kirine morî, kirine kerî û girse îlan kiriye. Ev kêlî, ew kêlî ye ku civak di qefesa hesinî ya Weber behsa wê kirî de hatiye girtin. Paradîgmaya şaristaniya demokratîk divê di vê kêliyê de bikeve dewrê û mecbûr e bikeve dewrê. 1. Li gorî ku bê gund û cotkarî civak nikare dewam bike, ev beşê civakê ku tevahiya dîroka şaristaniya fermî timî bûye mijara mêtinkarî û zordestiyê, berxwedana wê ya tevahiya dîrokê nîşandayî bi tenê heke bibe civaka polîtîk dikare bigihîje armanca xwe. Du. Baregehên yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê nebin jî pêkhatina bajaran mumkun e. Tevahiya dîroka şaristaniyê bajar neçar hatiye hiştin bibe baregeha mêtinkarî û zordestiyê, lê rizgariya rastiya bajêr bi civakbûna bajarê polîtîk û rêveberiya demokratîk mumkun e. Di dîrokê de rêveberiyên konfederalîst û demokratîk ên bajaran gelekî dewlemend bûn. Ev dikarin bêne pêşdebirin û belkî bi vî awayî bajar ji avahiya xwe ya bûye xirbeyê kanserolojîk bê rizgarkirin. Sisê, Yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê yên li ser ekonomiyê ava bûne heta dor li wan neyê tengkirin û ji holê neyên rakirin, ne pêxîrtengiyên ekonomîk ne jî pirsgirêk diqedin. Di serî de bê karî, birçîbûn û feqîrî, sedema bingehîn a texrîbkirina hawîrdorê her cure çînîbûnên bêmane, nexweşiyên civakî û şeran, têkoşîna komên sermaye û desthilatdariyê li ser nirxê zêde yê civakî ye ku her dixwazin para xwe zêde bikin û bi dest bixin. Xwezaya civakî li dijî van pirsgirêk û nexweşiyan bi perdeyeke tenik hatiye gurçûpêşkirin, eger amûrên sermaye û desthilatdariyê bi tenê bêne bisînorkirin jî xwezaya civakî dikare bi ser bikeve. Eger dîrok ê ji aliyê ekonomîk û çînî ve were nivisandin û xwendin, bi tenê bi vê paradîgmayê dikare bigihîje maneya xwe ya rastî. 4. Bêyî yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê rewşa xwezayî ya civakê civaka exlaqî û polîtîk e. Bi tevahî civaka mirov ji roja çêbûye û heta roja vemre divê bi vê xisletê rabe û bijî. Qalibên civakan ên koledar, feodal, kapîtalîst û sosyalîst ku xwestin mîna kirasekî li xwezaya civakê bikin, rastiyê îfade nakin. Îdayên bi vî rengî dikarin hebin, lê civakên bi vî rengî tune ne. Rewşa bingehîn a civakan exlaqî û polîtîk e, lê ji ber ku tevahiya dîrokê timî ji aliyê yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê ve hatine tengavkirin, hatine mêtin, hatine mitingehkirin, bi temamî îmkana pêşketinê nedîtine. 5. Wezîfeya bingehîn a siyaseta demokratîk dibe ku civaka exlaqî û polîtîk li ser bingehê azad gihandina fonksiyona wê be. Civakên welê fonksiyonel ew civak in ku vekirî ne, şefaf in û demokratîk in. Civaka demokratîk çi qasî bi pêş ketibe, civaka exlaqî û polîtîk jî ew qasî dikare fonksiyonel be. Hunerê siyaseta demokratîk ji fonksiyonelkirina civakên bi vî rengî berpirsyar e. Afirandina civakan bi muhendîsiya civakê wezîfeya siyaseta demokratîk nîne. Muhendîsiyên bi vî rengî xebatên lîberalîzmê yên pêkanîna yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê ne. 6. Tevahiya dîrokê li ser navê şaristaniyê hemû qraltî, împaratorî, komar, bajar û dewletên netewe bi tenê û bi tevahî, bi rewşê xwe yên lihevkirî û reqabetkirî, bi seknên xwe yên hegemonîk û wekhev, di cewherê xwe de şêweyên dewletbû yên sermayeya desthilatdarbûyî ne. Nabe ku ti carî civaka exlaqî û polîtîk bike hedef da ku bikev rewşa van yekdestdaran. Lê yan ji wan serbixwe yan jî bi şert dikare di nava aştiyê de bi wan re li hev bê û bijî. Di van rewşan de şaristaniya demokratîk û şaristaniya desthilatdariya fermî dikarin bi şêweyên cûr bi cûr li hev bikin. Pêvajoyên aştiyê ji ber ku xwe dispêrin van lihevkirinên bi şert, tevahî demên din ên dîrokê bi rewşên şer ên an di nava civakê de yan jî li ser wê pêk tên. Heft. Ji ber ku civak mecbûr nîne dewamî xwe bispêre şerên mêtînkariyê yên yekdestdaran, bi şêweyên cûr bi cûr divê şaristaniya xwe ya demokratîk bi pêş bixe. Dîrok bi tenê ji koma dewlet û desthilatdariyan pêk nayê, ew li derveyî mirovahiyê ne, avahiyên kohne ne, amûrên şer in. Dîrok qat bi qat ji wan zêdetir bi mînakên şaristaniya demokratîk tijî ye. Bi tevahî malbat, qebîle û sîstemên eşîran, konfederasyon, demokrasiyên bajaran û konfederalîzmên demokratîk, keşîşxane, dergah, komin, partiyên wekhevîxwaz, civakên sivîl, terîqet, mezheb, komên dîn û felsefeyê yên nebûne desthilatdar, piştgiriyên jinê û bê hejmar meclîs û cemaetên piştgiriyê yên nehatine nivisandin, komên civakî yên bi qasî stêrkên li ezmanan divê li xaneya şaristaniya demokratîk bêne danîn. Mixabin dîroka van koman bi awayekî sîstematîk nehatiye nivîsîn. Dibe ku dîroka mirovane ya rastî îfadeya sîstematîk a van koman be. 8. Şaristaniyên desthilatdariya fermî ji ber ku yekdestdariyên sermaye û sîlehê bi hegemonya îdeolojîk re di zik hev de meşandine, îdeolojiya şaristaniya demokratîk tim qels û bêsîstem maye. Ji aliyê desthilatdariyan ve timî hatiye tepisandin û ji rêderxistin, bi piranî jî hatiye tinekirin. Ji ber ku gelek hozan, zanist, felsefe, dîn, mezheb û hunermend teslîm nebûn, guh dan dengê wijdanê azad bi cezayên herî giran hatine cezakirin û bêdengkirin. Bi sedema ku dîroka van nehatiye nivîsîn, ev nayê wê maneyê ku ev tine ne. Yek ji wezîfeyên me yên sereke yên entelektuelî ew e, divê em şaristaniya demokratîk bigihînin îfadeyeke sîstematîk a civaka dîrokî. Neh. Li beramberî sîstema şaristaniya dewleta netewe ya 400 salên dawî weke tevahiya yekdestdariyên desthilatdarî, îdeolojîk, îdarî, eskerî û ekonomî xwe kiriye sîstema dinya kapîtalîst, sîstematîkeke şaristaniya demokratîk a bi temamî yekpare nebûyî heye û divê biçûk neyê dîtin. Di nava vê sîstematîkê de gelek tevger li baskekî cih digirin. Li vî baskî demokrasiya bajêr û konfederasyon, serhildanên gundiyan û komunên wan, serhildanên karkeran û komunên wan, ezmûnên sosyalîzma pêkhatî, pêvajoyên rizgariya neteweyî, hejmarek zêde partiyên demokratîk, civakên sivîl, herî dawî tevgerên ekolojîk û femînîst, bi tevahî tevgerên demokratîk ên ciwanan, festîvalên hunerî û tevgerên nû yên dînî yên di armanca wan de desthilatdarî tine ye, hene. 10. Sîstematîka dewleta netewe ya roja me ya îro her çiqasî pirsgirêkên xwe yên giran hebin û derzên lê ketine her roja diçe ji hev diçin jî hê jî di qada neteweyî, herêmî û global de xwedî sîstematîka herî bihêz e. Dewletên netewe bi yekîtiyên herêmî û neteweyên yekbûyî ya global tê temsîlkirin, li beramberî vê ji bo sîstema şaristaniya demokratîk yekîtiyên gel û kedkaran ên cûr bi cûr ên nebûne desthilatdarî û dewlet mîna Foruma Sosyal a Dinyayê sist û bêform kêm in û têrê nakin. Kêmasî di bingehê avabûn û îdeolojiyê de ye. Ji bo ji holê rakirina vê kêmasiyê divê Konfederalîzma Demokratîk a Dinyayê, konfederasyonên demokratîk ên neteweyî yên xwecihî û herêmî û weke amûrê van divê partî û civaka sivîl bêne pêşdebirin.